Yovel. Beşaya kemin. Gotna Xudan ya Yovelê lawê pêtoel rehatiye. Ya kalepîrno veya guhdari bikin û hemûyên kulvelêt rûdinin guh bidin veya. Mad rojên we de û rojên bapîrên we de ya wisa bûye. Veya ji lawên xwe re bêjin û bila lawên we ji lawên xwe re û lawên wan jî ji nifşeya ku dê were re bibêjin. Kulliyan ya ku li ber gaza mêmayîne xwarin û ya ku li ber kullî maya yele xwar û ya ku ji ber yelekê maya hasîl xwar. Hişyar bibin ya serxweşno û bigirîn. û ya yên xemrê vedixwin û hemû bona xemra şêrîn feryadê dikin. Ji ber ku ji devê we vehate hingavtin. Ji ber ku neteweya xurt û nayê ji martinê bi ser welatê min ve derket. Diranên wê diranên şêr e û di wê de diranê kakîlê yê şêrê mê heye. Mêwa min xopan kir. Qalkê darê min ê hejîrê qeşart. Wê bi tûmî qeşart û avêt erdê. Gulên wê gewr bûn. Mîna bûka ku bona mêrê civantiya xwe cilikan li xwe dike şînê bigire. Ji mala Xudan pêşkeşiya nan û pêşkeşiya rijandinê hate birîn. Kahînan xizmetkarên Xudan şînê digirin. Zevî xopan bû, erd şînê digire. Ji ber ku genim xopan bû, xemran û ziwa bû, rûn çikiya. Ji ber genim û ceh ya cotkarno, şerm bikin, ya rezkarno, feryadê bikin. Ji ber ku zadê zeviyê tune bû, mêw ziwa bû û darê hejîrê hate birîn. Henar û xurme û sêv, hemû darên beyarê hişk bûn. Ji lawên mirov kêfxweşî rabû. Ya kahînno, cilikan li xwe bikin û şînê bigirin. Ya xizmetkarên pêşkeşîgehê feryadê bikin. Ya xizmetkarên Xwedayê min, werin di cilikê de şevê biborînin. Ji ber ku ji mala Xwedayê we pêşkeşiya nan û pêşkeşiya rijandinê hate birîn. Rojiyê pîroz bikin, bangî civandinê bikin. Kalepîran û hemûyên kulvelêt rûdinin li mala Xwedayê xwe Xudan ve bicivînin û ji Xudan re feryadê bikin. Ah ew roj! Ji ber ku roja Xudan nêzik e û ji aliyê yek û hêza û têra her tiştî dike ve têkçûnek tê. Ma ji ber çavên me xwarin û ji mala Xwedayê me şayî û kêfxweşî nehate birîn. Dibin kermeyan de tov riziyan. Embar valaman, depo xerab bûn. Ji ber ku genim hişk bû. Heywanan çawa dinalin. Naxirên dewaran şaşbûyî, ji ber ku ji wan re çêregeh nîne. Keriyên mîhan jî perîşan bûn. Ya Xudan, ez te re hewarê dikim. Ji ber ku agir çêregehên çolê xwarin û qedandin û pêt hemû darên beyarê qemirandin. Heywanên beyarê jî bi bêhînvedanê bangî te dikin. Ji ber avên ku deherikin ziwa bûn û agir çêregehên çolê xwarin û qedandin. Beşad û emîn. Li Sîyonê li boriyê bixin û çiyayê minî pîroz de bi dengekî bilind lêxin. Bila hemûyên kulvelêt rûdinin bilerzin. Ji ber ku roja Xudan tê. Ji ber ku nêzik e. Roja reşî û tariyê, roja ewr û reşetariyê. Mîna tîrêja berbangê ya ku ser çiyayan ve belavbûyî neteweyek mezin û xurt tê. Ji bêberîbûnê ve mîna veya nebûye û paşî veya di salên gelekî nifşeyan de dê carekî dinebe. Di pêşiya wan de agir dixwe û diqedîne û li pê wan pêt diqemirîne. Li pêşiya wan welat mîna bexça Adenê û li paşî wan mîna çola tenha û kesî ku ji destê wan bireve û xelas bibe jî nîne. Xuyabûna wan mîna xuyabûna hespan û siwarên cengê çawa be wisa baz didin. Li ser girên çiyayan mîna şemeteya erebeyên cengê, mîna qirçîniya pêta agirê ku firêzê dixwe, mîna neteweya xurt ya bona cengê rêz bûyîne dipengizin. Li hemberî wan neteweyan janê dikişînin. Hemû we ji diçilmisin. Mîna egîdan baz dedin, mîna zilamê cengê bi dîwêr ve re dipelikin û her yek dirêya xwe de dimeşin û rêzên xwe xera nakin û tu kes birayê xwe taan nade. Herkes dirêya xwe de dimeşin û ji nav çekan ve êrîş dikin û derbas dibin û naşkên. Di bajêr de dipengizin. Li ser dîwarên bajêr banz didin. Di hundirê xaniyan de re dipelikin. Mîna dizan ji şifakan ve dikevin. Li ber wan erd dihêje, ezman dilerizin, roj û hêv tarî dibin û stêrk ronayiyên xwe vedişêrin. û Xudan li pêşiya artêşa xwe bang dike. Ji ber ku artêşgeha wî zaf mezin e. Ji ber yê ku gotna wî bîne cî xurt e. Ji ber ku roja Xudan mezin û zaf tirsehêz e. Ma kî dikare li ber wî bisekine? Lêbelê niha jî Xudan dibêje, bi hemûya dilê xwe û bi rojiyê û bi girî û bi li xwexistinê vegerin min û ne kincên xwe, lêbelê dilên xwe biçirînin û vegerin Xwedayê xwe Xudan. Ji ber ku ew keremkar û dilovan e, dereng dikerbe û xêra wî zaf e û ji ber asî wê poşman dibe. Ma kî pê dizane? Dibe ku vegere û poşman bibe û li pê xwe bereketê bona Xwedayê we Xudan pêşkeşiya nan û pêşkeşiya rijandinê bêle. Li Sîyonê li boriyê bixin. Rojî pîroz bikin. Bangî civandina xusûsî bikin. Netewê bidin hev, civakê pîroz bikin. Zilamên kalepîr bicivînin.
zarokên biçûk û yên di pesîrê de ne bicivînin. Bila zavaş odaya xwe û bûk ji gerdeka xwe derkevin. Kahînan, xizmetkarên Xudan bila navbera eywan û pêşkeşîgehê de bigirîn û bibêjin: Ya Xudan, netewa xwe biparêze. Mîrasa xwe nede riswatiyê ku bila netewayan jê re nebin serwer. Ma çima bila nav netewayan de kanî Xwedayê wan li ku dereyî bête gotin? Wê çaxê Xudan welatê xwe hêvişand û heyfa wî li netewa wî hat. û Xudan bersivê da û ji netewa xwe re got: Avay, ez ê genim û xemran û rûn ji we re bişînim. Hûn ê bi wê têr bibin û êdî ez ê wednav netewayan de riswa nekim. û ez ê artêşa bakur ji ser we ve dûr bixînim û ez ê bişînim warekî ziwa û tenha. Yên di pêşiya wê de diçin bajon behra rojilatê û yên wê îl pê tên bajon behra rojavayê û dê laşê wê bêhn bide û dê bêhna wê yê xerab bilind bibe, ji ber ku tiştên tirseyîz kirin. Me tirse ya ert, bicoşe û kêfxweş be, ji ber ku Xudan karên mezin kirin. Me tirsin ya heywanên beyarê, ji ber ku çêregehên çolê şîn tên, ji ber ku dar fêkiyên xwe hilgirtine, darê hejîrê û mêw berên xwe didin. û ya lawên Sîyon, di Xwedayê xwe Xudan de bicoşin û kêfxweş bibin, ji ber ku barana pêşîn bi tûmî bi pîva wê de we û ji we re mîna ku berê de barana pêşîn û barana dawîn dibarîne. û dê ciyên benderê genin ve tijî bin û dê keştî bi xemr û rûn ve tijî bin û ji ser re biçin. û ez ê berdêla salên ku artêşa minî mezin ya ku şandim nav we, salên ku kullî, yelek û hasîl û gaza min xwarine ez ê bidim we. û hûn ê bi zêdeyî bixwin û têr bibin û hûn ê ji navê Xwedayê xwe Xudanê ku bona we tiştên mezin kirine re şikiriye bikin. û dê netewa min abadî neyê şermezar kirin. û hûn ê bizanibin ku ez di navenda İsraîlê de me û Xwedayê we Xudan ez im û kesî din nîne û dê netewa min abadî neyê şermezar kirin. û dê paşî wê wisa be ku ez ê rihê xwe birjînim ser hemû mirovan. Dê lawayên we jî qîzên we jî pêxembertiyê bikin. Dê kalepîrên we xewnan bibînin. Xortên we dê xewn û xeyalan bibînin. Di wan rojan de ez ê ser dîlan jî û ser cariyan de jî rihê xwe birjînim. û ez ê li ezmanan û li erdê celametan bidim xuyanî kirin. Xwîn û agir û stûnên duhê. Berî ku roja Xudan ya mezin û tirseyêz were, dê roj bête zîvirandinê tariyê û hev jî bête zîvirandinê xwînê. û dê wisa be ku her kî bangî navê Xudan bike dê xelas bibe. Ji ber mîna ku Xudan gotiye, li çiyayê Sîyonê û li Orşelîmê dê nav yên ku reviyane û xelas bûne û yên ku li pey mayîne de dê kesên ku Xudan bangî wan kirine hebin. Beşa sevemîn. Ji ber ku avay, di wan rojan de û di wê wextê de dema sirgûnên Cihudayê û Orşelîmê şûn dabînim, ez ê hemû gelan bidim hev û ez ê wan deynim geliya Yehoşafatê û ji ber netewa xwe ya ku wan di nav netewayan de belav kirine û ji ber mîrasa xwe İsraîlê ez ê li wir ji wan re daraziyê bikim. Wan welatê min jî par kirin û bona netewa min pişkê avêtin û wekî berdêla fahîşê be lawikekî dan û bona ku vexwarinê vexwin bi berdêla xemrê qîzekê firotin. Hem jî hûn ya Sûr û Sayda û hemû ya aliyê Filîstînê. Ma hûn ji min re çi ne? Ma hûn ê berdêlê bidin min? Ger hûn berdêlê bidine min, ez ê berdêla we bi lezî vegerînim ser we. Madem ku wezîv û zêrê min stendin û tiştê minê xweşik û bîqîmet birin pereskeyên xwe û bona lawên Cihuda û lawên Orşelîmê sînorên wan dûr bixînin we û firotin lawên Yewnaniyan, avay, ji ciyê ku we wan firotine ez ê tevgerê bidim wan û kirina we ez ê vegerînim serê we. û ez ê lawên we û qîzên we bifroşim lawên Cihuda û dê wan bifroşin neteweyek dûrê, şebayiyan, ji ber ku Xudan got. Di nav gelan de vana bang bikin, cengekê amade bikin, tevgerê bidin egîdan, bila hemû zilamên cengê nêzik werin, hilkişin jorê. Hesnên xwe yê quskê bikin şûr û kerên xwe yê rezê bikin rim. Yê ku lawaz e bila bibêje ez egîdim. Lez bikin ya hemû gelno. Ji dorê ve werin û bicivin. Ya Xudan, egîden xwe daxîne wê derê. Bila gel werin tevgerê û hilkişin geliya Yehoşafatê. Ji ber ku ez bona daraziyê li hemû neteweyên ji dorê ve tên bikim, ez ê li wir rûnim. Dasê berdin, ji ber ku dexr gehîştiye. Werin bilingên xwe ve beeciqînin. Ji ber ku mahsere tijiye, cûn ji ser ve diçin. Ji ber ku xerabiya wan mezin e. Ajaweyan di çemê daraziyê de ajaweyan. Ji ber ku di çemê daraziyê de roja Xudan nêzik e. Roj û heyv tarî dibin û stêrk ronaya xwe vedişêrin. û dê Xudan ji Sîyonê ve bigurme û dê ji Orşelîmê ve bang bike û dê erd û ezman bihejin. Lêbelê dê Xudan bona netewa xwe bibe ciyekî stariyê û bona lawên İsraîl bibe birç.
û hûn ê bizanibin ku yê kulçiyayê min ê pîroz Siyonê rûdine Xwedayê ve xudan ezim û dê Orşelîm pîroz be û êdî dê ji hundirê wê ve biyan derbas nebin. û wê rojê dê wisa be ku dê çiyayan xemra şêrîn dilop bidin û dê giran şîr biherikînin û dê di hemû newalên Cihudayê de av biherikin û dê ji mala xudan ve çavkaniyek derkeve û dê avdanê li geliyê şît tîmê bike. Ji ber zordestiya ku ji lawên Cihuda re kirine, dê Misir tenha bimîne û dê Edom bibe çola tenha. Ji ber ku li welatên xwe xwîna bêsûc rijandin. Lêbelê dê Cihuda abadîn û Orşelîm ji nifşê heta nifşeyan bimîne. û ji xwîna wan ya ku paqij nekirme ez ê wan paqij bikim. Ji ber ku xudan li Siyonê rûdine.